Gudariya Radyoya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê vê nav û nîşanê, malpera ryateze noqte com. Îro şemiyê 24 ê Mijdarê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Di şemê rûniştandina taybet ya Encûmana Wezîran ya Iraqê ji bo gotûbêjkirina projeyasaya budceya 2019 serêdana parlamentoyê kir û li gel rûniştandina darayî civiya. Endamekî rûniştandinê got ku 47 xal ji bo gotûbêja li gel hikûmetê hatiye danîn. Mercê Kurdan jî vegerandina para 17 selefî ya Herêma Kurdistanê ye. Parlamenterekî Iraqê jî diyar dike ku Serokwezîrê Iraqê soz daye ku budceyê de guhertin bike û para Kurdan zêde bike. Berî niha ser fermana Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Wezareta Darayî li gel pisporên aborî civiyan û planek ji bo gotûbêjkirina budceyê 2019 ya Iraqê danîn. Pêşemî 22 Mijdarê Serok Mesûd Barzanî bi seredineke fermî gihîşte Bexdayê û bi Serokwezîr Adil Ebdulmehdî, Serokê Parlamentoyê Mihemed Helbûsî, Serokê Hevpeymaniya Dewleta Yasa Nûrî Malikî, Serokê Hevpeymaniya Feth Hadî Amîrî û li gel çend serokên din yên Iraqî hevdîtin pêk anî. Hema vê rojê Serok Mesûd Barzanî û şanda li gel wî bi Serokê Hevpeymaniya Nesir Heydar Ebadî re civiya. Roja duyem civîn û kombûnên Serok Barzanî li Bexdayê berdewam bûn. Di vê çarçovayê de înê duyem roja serdana xwe ya li Bexdayê Serok Mesûd Barzanî li gel Serokê Beraya Tirkmanî Erşed Salihî civiya. Serok Barzanî di konferanseke rojnamevanî ya hevbeş de li gel Rêberê Hevpeymaniyê Fethê eşkere kir û ragihand, Serêdana wî bo Bexdayê giyandina peyamekê bo navxwe û derve ye û ew amade ne piştevaniyê hikûmeta Adil Ebdulmehdî bikin û hewl didin baweriya di navbera van de pêz bikin û şaşîtiyên berê rast bikin, pêwendiyeke gelek baş di navbera Hewlêr û Bexdayê de ava bikin. Hadî Amîrî got, Hêvîdar im ev serdem bibe destpêkeke giring ji bo pêwendiyên Hewlêr û Bexdayê û hemû pirsgirêk bi ratî bêne çareserkirin. Serdana Serok Barzanî bo Bexdayê û civîn û hevdîtinên wî li gel serekwezîr û berpirsên payebilind yên Iraqê karvedanên aliyên Iraqî pey xwe dianîn û wek serdaneke dîrokî bi nav dikin. Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletiya Dijî DAIŞ'ê pêşwazî li serdana Serok Mesûd Barzanî bo Bexdayê dikin. Nûnerê Serokê Amerîkayê di Hevpeymaniya Navdewletiya Dijî DAIŞ'ê de Brett McGurk di peyamekê de li ser hesaba xwe ya Twitterê kêfxweşiya xwe li hember serdana Serok Barzanî bo Bexdayê nîşan da û ragihand, Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî pêşwazî li serdana Mesûd Barzanî Serokê Partî Demokrata Kurdistanê bo Bexdayê dikin ji bo encamdana çend civînên girîng li gel Serokwezîrê Iraqê Adil Ebdulmehdî ji bo pêzkirina hevahengî û pêwendiyên navbera hikûmeta nû ya Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê. Brett McGurk herwiha gotiye, ev serdan û hevahengiya Hewlêr û Bexdayê pêwîstiyeke sereke ye bo têkşikandina yekcarî ya DAIŞ'ê. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ragihand, amade ne pirsgirêkên Bexdayê re bi gotûbêjan çareser bikin. Hefteya borî Hewlêrê kampanya dana agazê û hikûmeta Herêma Kurdistanê meresîmeke Bona deh saliya berhem anîna gaza xezayî li dar xistin. Di meresîmê de Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî gotarek pêşkêş kir û ragihand, Em di hikûmeta herêmê de rêz û pêzanîna me ji van kampanyan re heye ku rojekî karê xwe me re kirin demekê de ku kes amade nebû kar bike. Evî got ji 11 sal berî rêkeftina navbera hikûmeta herêmê û kampanya dana gaz hat îmzekirin û piştî salekî kampanyê karî dest karê xwe bike. Û ev daxwazê ji kampanyên cîhanê dikin ku ji bo berhênanê werin Kurdistanê. Ewî erva tekezî jî kir Herêma Kurdistanê ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkan li gor mekanîzmên destûrî amade ye. Partiya Demokratiya Kurdistanê dibêje di hikûmeta Iraqê de sê wezaret para wan e û di du ji wan hatine wergirtin û ya din jî ber wergirtinê ye. Roja 24 ê Cotmeyê îsal Parlamentoya Iraqê 14 wezîr û wezaretên hikûmeta nû ya Iraqê bi serokatiya Adil Ebdulmehdî pesend kir lê hîn heşt wezîr û wezaret ji ber nakokiyên siyasî nehatine pesendkirin. Di hikûmeta vê carê de di nav partiyên Kurdistanî tenê PDK û YNK dibin şirîkên hikûmetê. Ji ber vê jî para Kurd di navbera van her partiyan de tê parvekirin. Tê gotin ku çar wezaret ber para Kurdan dikevin. PDK dibêje ji van çar wezaretan sisê mafê me ye û YNK jî dibêje herî kêm yek ya me ye. Heta niha PDK du wezaret, Wezareta Darayî û Wezareta Avêdankirinê wergirtiye û YNK jî dibêje Wezareta Dadê bûye ya me. Ser vê mijarê Seroka Fraksiyona PDK li Parlamentoya Iraqê Viyan Sebrî ji BasNewsê re got, Em niha hewl didin Wezareta Koç û Koçberan jî werbigirin, me navê kandîdê xwe ji dane Serokê Hikûmeta Iraqê. Viyan Sebrî li ser para YNKê jî nexwest tiştekî bibêje tenê va got, Îşê me para partiyên din nîne. Malpera fermî ya Partî Demokrata Kurdistanê serzorê berpirsê Pêşmerge Salar Cebarî belav kiriye. Çarçova proseya reformê ya Wezareta Pêşmerge de dest proseya yekbûna her du yekînayên 78 yên Pêşmerge dibe. Salar Cebarî dibêje yekxistina teweya hêzên 78 dem pê pêwîst e. Lê bi berdewamî kar ji bo wê yekê tê kirin û qonax bi qonax berdewam dibe heta teweya hêzên wan bibin yek. Hêza Pêşmerge jî tevayî çarçovaya lîwawayan de dibe yek hêz. Yekînaya 70 ya Hêza Pêşmerge ser Yekitiya Niştimanî ya Kurdistanê ye û yekînayên 80 jî ser Partiya Demokrata Kurdistanê ye. Niha çarçova proseya reformê ya Wezareta Pêşmerge gavên yekgirtina wan di yek hêzê de tên avêtin. Heftiya borî peyvdarê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Sefîn Dizeyî ragihand ku rewşa niha ya Şengalê nayê qebûlkirin. Sefîn Dizeyî ji ajansa fermî ya Tirkiyeyê re ragihand, Dema proseya rizgarkirina Misilê dest pê kir û rêkeftin navbera Hewlêr û Bexdayê hevpeymana de hebû ku gerekê ji bilî hêzên Iraqî tu hêzeke din li van navçeyên nebe. Lê mixabin aliyên Iraqî ev rêkeftin bi cî nekirin û Heşda Şeibî derbazî Şengalê bû û vê yekê hişt ku pkk û çekdarên ser vê va li wê deverê dest li ser navçeyê danîne. Peyvdar Hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar kir, îdareyeke rewa ya Şengalê re heye û pêwîst e ev îdare vegere ser karê xwe û Hikûmeta Herêma Kurdistanê naxwaze ti aloziyek li vê navçeyê çêbibe. Hefteya borî jî derekî ji parêzgeha Misilê ragihand ku termên 17 welatiyên Êzdî li goreke bi kom de hatin dîtin ku ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatibûn gulebarankirin. Gorî zanyariyên malperên Iraqî ev gor gundekî başûrê rojhilatê bajarê Teleferê yê rojavayê Musilê hatiye dîtin. Heman jê derî zelal kir ku ev welatiya de piştî dagirkirina Şengalê di sê tebaxa 2014 de ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatibûn girtin û pişt re hatibûn kuştin. Her wiha ameje bi vê jî kir ku malbetên van qurbaniyan termên şeş kesan nas kirin û ev birin goristanên warê xwe veşartin. Parlamentoya Îsraîlê red dike tawanên DAIŞ li dijî Kurdên Êzidî wekî jenosayd bide naskirin. Parlamentoya Îsraîlê Knesset di nûstandineke taybet de deng ser bi jenosayd nasandina tawanên DAIŞê dijî Kurdên Êzidî ji koma 58 endaman 38 endaman red kir ev tawanên li dijî Kurdên Êzidî hatine kirin bi jenosîd bidin naskirin. Li gor medya Îsraîlê sedema redkirina bi jenosayd naskirinê vedigere bo wê yekê ku di tewayên yekgirtî jî ev tawan wekî jenosayd nenasandine, lewma ev jî bi jenosayd bi nav nakin. Piştî bûyarên şazdeh cotmeyê 9000 kesên ji Xurmatlî koçberî herêma Germiyanê bûne hêj venegerine li ser milk û malên xwe. Berpirsê xebatên mirovî li Germiyanê ragihand, koçberên Xurmatû ji ber çend sedeman naxwazin vegerin, sedem ev e, hinek ji van pêşmerge ne, mala hineke ji van hilweşiyan e, hinek ji van jî berhebûna rewşa ewle venagerin. Li gor agadariyên Komeleya Xelkê Xurmatû li vê navçeyê 88 mal hatine hilweşandin û zêdeyî 300 malan hatine şewitandin û 2500 malan jî hatine talankirin. Her wiha piştî talankirinê her du bazarên navçeyê jî hatine şewitandin. Berî şazdeh cotmeyê hejmara nişteciyên wê nêzîkî 220,000 kesî bû. Kurd 55%, Ereb 15% û Tirkmen jî 30% in. Lê piştî bûyarên şazdeh cotmeyê hemû tişt hat guhertin. Ji ber ku Kurd koçber bû ku piraniya nişteciyê navçeyê bûn. Hefteya borî Parlemana Iraqê hejmarek ji biryarên hikûmeta Ebadî bi nedestûrî bi nav kir û karkirin bi van biryaran rawestand. Di civîna xwe ya roja çarşemê Parlamentoya Iraqê piraniya dengan biryar da ku ev biryarên ji yekê Tîrmeyê 2018 heya 24 Mijdara 2018 ji aliyê hikûmeta Ebadî ve hatine standin ne destûrî ne û karkirin bi van biryaran rawestand. Her wiha di nav van biryaran de yên ku Parlamena Iraqê deng ser da rakirina xalên gumrikî di navbera Kerkûk û bajarê din yên Herêma Kurdistanê de bû. Roja çarşemê 21 Mijdarê beşdariya heşt grûpên muzîk û stranan ji her çar perçeyên Kurdistanê Festîvala Kurdistan bo Muzîk û Stranê li bajarê Hewlêrê dest pê kir. Biryar e ev festîvala muzîk û stranan bo sê rojan berdewam be. Ev festîvala stranan û muzîkê grûpên muzîkê yên her çar perçeyên Kurdistanê bajarê Hewlêrê hev kom kirine. Yekemîn berhem jî di festîvalê de ji alî grûpa Vefayî ya Rojhilatê Kurdistanê ve hate pêşkêşkirin. Rêveberiya Hunera Muzîkê ya Hewlêrê û Wezareta Rewşenbîrî û Lavan ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev festîval organîze kirine. Berî demekê firokeyên Tirkiyê her du çiyayên Şeranîş û Xamtîrî yên li sînorê Zaxoyê bombebaran kirin û du mûşek teqandin. Gorî gotinên welatiyên vî navçeyê, firokeyên Tirkiyê berê jî ev çiya bombebaran kiribûn, lê ev yekem car e ku ev qas nêzîkî komelgehê bombebaran dikin. Li gor zanyariyan ji ber bombebaranan zirarên canî tune ne. Zêdetirî 25 sal e Tirkiye bi sebeba hebûna gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê axa Başûrê Kurdistanê bombebaran dike. Hefteya derbasbûyî jî ji ber bombebaranan sê welatiyên gundê Eredinê ku ji van du pêşmerge bûn canê xwe ji dest dan. Herwiha îsal bi giştî 12 welatiyên sivîl ji ber bombebaranên Tirkiyê canê xwe ji dest da û sê welatî jî birîndar bûne. Artêşa Tirkiyê li Efrînê li gel hejmarek ji yekînayên dijberayê Sûriyê dest bi operasyoneke li dijî grûpa El Şerqiyê kiriye û dide xuyakirin ku destê vê grûpê di kiryarên dizî û talankirinê de heye. Her ji ber vê yekê Tirkiyê qedexeya derketina li Efrînê ragihand û şerê her du aliyan di nav bajar de dest pê kir. Çavkaniyekê ji Efrînê ragihand ku di şemê rêkeftin di navbera hêza Artêşa Niştîmanî û hêza El Şerqiyê de pêk hat û piştî danûstandina di navbera fermandarên her du aliyan de hatin encamdan. Li gor rêkeftinê çekdarên El Şerqiyê dê çekên xwe radestî hêza Feyleq El Şam bikin ji bo ku çekdarên tometbar bînin ber dadgehê û cezakirinê. Yekşemê hêza bi navê Artêşa Niştîmanî bi operasyoneke ewlehî li dijî hêza El Şerqiyê rabû. Di encamê de sê çekdarên Artêşa Niştîmanî hatin kuştin û du din jî birîndar bûn. Herwiha şeş kesên sivîl jî birîndar bûn. Gorî Rewengeya Sûrî ji bo mafê mirovan di encama şerê di navbera her du aliyan de 25 çekdar hatine kuştin. Li Wanê dijî şeş endamên Meclîsa Dayikên Aşitî ku bi daxuyaniyeke çapemeniyê sekinandina operasyona Efrînê kiribûn û daxwaza aşitî kiribûn doz hate vekirin. Di rûniştandina 21 Mijdarê de dayikan gotinên xwe dubare kir û got ku ev aşitiyê dixwazin. Me her şev di televîzyonan de zarokên bedenên wan hatine perçekirin dît. Ji ber vê yekê em naxwazin ne leşker, ne polîs, ne jî gerîla werin kuştin. Em hez dikin ku aşitî çêbe di van gotinên me de ti sûc tune ye. Piştî parastina dayikan dozger ji bo dayikan vîdyoya propaganda rêxistina terorê ceza xwest. Parêzeran ji bo parastinê daxwaza pirtir dem kirin û dadgehê ji doz heta 15 Nîsana 2019 paş xist. Rojnamevan Zeynep Durgut ku doza dayikan ji nêzîk ve dişopîne dibêje ku armanca Meclîsa Dayikên Aşitî ev e ku aşitî bînin wî welatî. Li bajarê Edenê yê Tirkiyê hejmareke stranbêj û hunermendên Kurd hatin desteserkirin. Polîsên dijî terorê yên Edeneyê li dijî stranbêj hunermendên Navenda Çanda Mezopotamyê operasyoneke berfireh kirin û avêtin ser malan. Di encamê de stranbêjê Koma Pêl Îlyas Arzu û şeş kesên din hatin desteserkirin. Sedema desteserkirina hunermendan nayê zanîn. Navenda Çanda Mezopotamyê dema rewşa awarte de hatibû girtin. Hêzên Sûriyê Demokrat ji şandeke hevpeymaniya navdewletî re tekez kir ku heger artêşa Tirkiyê derbazî nav bostekê ji axa Rojavayê Kurdistanê bibe, wê HSD dest bi şerekî mezin bike. Medya nêzîkî HSDê ragihand ku li bajarê Serêkaniyê yê Rojavayê Kurdistanê fermandarên HSDê li gel şandeke hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê civiyan û di civînê de behsa rewşa ser sînor û êrişên Tirkiyê hat kirin. Li gor hatiye ragihandin fermandarê TSD de Şervan Qamişlo şanda hevpeymaniyê re gotiye em naxwazin şer bi Tirkiyê re bikin. Lê eger artêşa Tirkiyê derbazî bostekê ji axa Rojavayê Kurdistanê bibe em ê bêdeng nemînin û dest bi şerekî berfireh bikin û em ê şerê man û nemanê bikin. Berdevkê Yekînayên Parastina Gel Nûrî Mehmûd ragihand ku ev amade ne li gel dewlet û gelê Tirkiyê bicivin û diyalogê bidin pêş û pirsgirêkan çareser bikin. Nûrî Mehmûd amaje bi yekê kir ku gelê Rojava û Bakurê Sûrê xwe bi xwe îdare dike û hemû encûmanên li van bajaran hemû bi xwe biryar didin û bi xwe pêk tînin û ji ber vê jî serkeftina civakî li Bakurê Sûrê pêk hat. Wezîrê Bergirî yê Amerîkayê James Mattis eşkere kir, hêzên welatê wî li Bakurê Sûrê hejmarek ji xalên çavdêrî ji bo rêgirtina li rûbirûbûna artêşa Tirkiyê û hêzên Sûriyê Demokratîk datîne. James Mattis got, Ev hejmarek ji xalên çavdêrî hin navçeyên Bakurê Sûrê ser sînorê Tirkiyê datînin. Her wiha got, Armanca me ji danîna wan xalên çavdêrî ev e ji bo rê li rûbirûbûna HSD û artêşa Tirkiyê were girtin. Li gor Wezîrê Bergirî yê Amerîkayê rûbirûbûna wan her du hêzan dê bandorê li ser şerê dijî. dijî DAIŞ'ê bike. Evî da kifşê ji Amerîka her metirsiyeke ser ewleya Tirkiyê nahêle û got, Ji bo vê yekê dê pêwendî di sînor re bi hêzên Tirkiyeyê re hebe. James Mattis ameje bi vê yekê jî kir, pêwîstî belavkirina ti hêzeke din li navçeyê tune ye. Lê dema danîna wan xalên çavdêriyê jî diyar nekir. Ev daxuyaniya Wezîrê Bergiriyê yê Amerîka demekê de ye. Enqere berdewamî gefên êrîşeke leşkerî li dijî HSD'ê li Rojhilatê Firatê dixwe û dilgiraniya xwe ji hevkarî û hevanhengiya di navbera Amerîka HSD'ê nîşan dide. Berdevkê Yekînayên Parastina Gel Nûrî Mehmûd ragihand ku ev amade ne li gel dewlet û gelê Tirkiyeyê bicivin û diyalogê bidin pêş û pirsgirêkan çareser bikin. Nûrî Mehmûd ameje bi yekê kir ku gelê Rojava û Bakurê Sûriyê xwe bi xwe îdare dike û hemû encûmanên li van bajaran hemû bi xwe biryar didin û bi xwe pêk tînin û ji ber vê jî serkeftina civakî li Bakurê Sûriyê pêk hat. Serokkomarê Tirkiyê radigihîne ev daxwaza Dadgehê Mafê Mirovan ya Ewropayê ya ji bo Selahaddîn Demîrtaş qebûl nake. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan piştî kombûna heftane ya Partiyê bersîva pirsê rojnavanî da û got, Em pabendî biryara Dadgehê Mafê Mirovan ya Ewropayê ji bo azadkirina hevserokê berê yê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş nabin û dê bersîva dadgehê bidin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ragihand, biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ya ji bo Selahaddîn Demîrtaş terorperestî ye. Erdogan hefteya borî careke din daxwaza Dadgehê Mafê Mirovan ya Ewropayê red kir û got, Pêwendiya Selahaddîn Demîrtaş PKK'ê re heye û Demîrtaş tometbarê kuştina 50 kesan e. Biryara dadgehê ne azadîxwazî ye lê terorperestî ye. Bila Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê li gor dilê xwe biryar bide. Ev jî dê li gor berjewendiyê welatê xwe tevbigerin û gavan bavêjin. Piştî ku parêzerên hevserokê berê yê Partiyê Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş derbarê girtin û zîndanîkirina wî de Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê doz vekirin. Dadgehê Mafê Mirovan ya Ewropayê daxwaz ji Tirkiyê kiribû Demîrtaş were azadkirin. Herwiha 25,000 ewro cezayê pereyê dabû Tirkiyê. Çîroka zîndanîbûna Demîrtaş û parlamenterên din yê HDP'ê digihîje 20 Gulana 2016. Di vê dîrokê de Parlamentoya Tirkiyê bi dengên AK Partiyê, MHP û CHP'ê parêzbendiya parlamenteran rakiribû û ev biryar jî rê li ber dadgehkirina parlamenterên HDP'ê vekiribû. Piştî vê biryarê çarê bijdara sala 2016 de Asayîşa Tirkiyê li dijî parlamenterên HDP'ê operasyoneke berfireh kiribû û her du hevserokên berê yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag ji nav de 11 parlamenter hatibûn girtin. Nûnerê Siyaseta Derve ya Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini û berpirsê Firekirina Yekitiya Ewropayê Johannes Hahn Enqereyê digel Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu civiyan û pêvajoya endamtiya Tirkiyê bo Yekitiya Ewropayê gengeşe kirin. Yek ji wan xala giring ya hevdîtina van siyasetmedar û rojnamevanên girtî bûn û Mogherini ji hikûmeta Tirkiyê xwest hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş zûtirîn dem de were azadkirin. Federica Mogherini dibêje, divê hikûmeta Tirkiyê biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê bi cî bike û Demîrtaş were berdan. Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan jî careke din banga azadkirina Demîrtaş dike û dide zanîn ku divê biryara dadgehê ji bo siyasetmedarên din yên girtî jî bibe mînak. Endamê Desteya Rêvebirî ya PKK'ê Mûrad Kireylan ji ajanseke nêzîkî partiya xwe re ragihand. Ku biryara Amerîka ya li dijî sê serokên PKK'ê ji bo wan bê wate ye û ne giring e. Murad Karaylan diyar kir ku biryara Amerîka berdewamiya pêvajoya radestkirina Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan e û Amerîka dixwaze PKK'ê ji nav bibe lê ev di vê bizavê de bi ser nakeve. Karaylan eşkere kir ku ti baskekê din ji PKK'ê re tune ye û pkk rêxistineke yekpar e û yekpartî ye. Berî na du hefteyan Amerîka ji bo wergirtina zanyariyan û desteserkirina sê serokên PKK'ê Cemîl Bayik, Murad Kireylan û Duran Kalkan 12 mîlyon dolar wek xelat destnîşan kiribû. Deng û behsên cîhanê. Serokê Amerîka Donald Trump ragihand ku çendin planên wî hene û yek ji wan seredana serbazên Amerîkî yên Îraq û Afxanistanê ye. Serokê Amerîka dema serdana xwe diyar nekiriye û ev zelal kir ji ber sedemên aloz ev nikare dema serdana xwe ji bo Îraqê eşkere bike. Donald Trump ku ev bêtirî du salan e bûye serokê Amerîka heya niha serdana Îraqê nekiriye. Amerîka bi tomata derbaskirina nifta Îranê bo Sûriyê û tevgera bazirganiya bi vî welatî re dorpêç xiste ser şeş kes û sê kampanyan. Gorî Wezareta Derve ya Amerîka wan kes û kampanyên bi milyonan bêrmîl nefta Îranê derbazî Sûriyê kirine ku bi milyona dolar dahat ji bo Supaya Quds, Hizbullah Libnan û Hemasa Filistînê hebûye. Ji van şeş kesên ku ji aliyê Amerîkayê hatine cezakirin du ji wan Îranî, yên din jî Rûsî, Iraqî, Sûrî û Libnanî ne. Kompaniyên ku hatine cezakirin jî du dij wan Rûsî û yek jî Îranî ye. Daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîkayê de hatiye gotin, Îro em ji dijî bernameyeke aloz ya Îranê û Rûsyayê pêngav diavêjin ku bi kar hatiye ji bo pêskirina rejîma Esed û bidestxistina darayî bo çalakiyên têkdarana ya Îranê. Piştî qedandina wan cezayan, Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mark Pompeo twîtekê de ragihand, Baştir e ku Elî Xameynî pereyê xelkê Îranê ji xelkê re xerc bike ne ku ji Sûriyê û terorîstan re bişîne. Li nexweşxaneyeke bajarê Chicago yê Amerîka ji aliyê kesekî ve ku heta niha nasnameya wî ne diyar e, êrîşeke çekdarî hat kirin. Di êrîşa çekdarî de êrîşkar jî di nav de pênc kesan canê xwe ji dest dan. Serokê Şaredariya Chicagoyê civîneke çêpomeniyê de ragihand ku di êrîşê de polîsek, doktorek û alîkarê wî û dermansazekî canê xwe ji dest dane. Hat ragihandin ku li nav nexweşxanê û derdora wê tevdîrên ewlekarî hatine wergirtin û berpirsên polîsan jî diyar kirin ku ti gefek li ser nexweşxana nîne. Herwiha derbarê bûyarê de jî lêpirsîn hat destpêkirin lê derbarê hejmara birîndaran ti agadarî nehatiye dayîn. Her ku diçe, qurbaniyên şewata wîlayeta Kalîforniya ya Amerîkayê zêde dibe û li gorî agahiyên dawî heya niha 74 kesan canê xwe ji dest dane û 1000 kesên din winda bûne. 18 Mijdarê Serokê Amerîka Donald Trump serdana navçeyên şewitê li bakurê Kalîforniya kir û ragihand ku kesî nizanibû wê ev bûyar rû bide. Agirê Kalîforniya heya niha 146 hezar donim zevî û daristanan şewitandiye û ji encamê jî 9800 xanî wêran bûne. Save the Children ku rêxistineke navneteweyî ya bi alîkariya zarokan e diyar kir ku li Yêmenê 85,000 zarokên di bin temenê pêncan de ji ber birçîbûnê mirine. Neteweyên Yekbûyî meha borî diyar kiribû ku 14 mîlyon Yêmenî metirsiya birçîbûnê re rû bi rû mane. Li Yêmenê ku sê sal in şerê navxweyî de 22 mîlyon kes li benda alîkariya mirovî ne. Ji ber şer û dorpêça koalîsyona bi rêveberiya Erebistana Saûdî li Yêmenê problemên herî mezin ya sed salên dawî pêk tê. Save the Children diyar kir ku van ser danayên Neteweyên Yekgirtî re hejmara zarokên ji ber birçîbûnê mirine derxistiye. Dîrektorê Save the Children yê Yêmenê Tamir Kloros da zanîn ku hin zarok bi qasî ku nikaribin bigirîn qels ketine û li ber çavên dê û bavên xwe jiyana xwe ji dest didin. Neteweyên Yekgirtî bang ji aliyê şer dike ku demûdest vegerin danûstandinên agirbestê. Gudarên hêja ev bû veşana deng û behsnertiyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hertiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê pencam û nûçeyên hertiyekê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêlas Turkiye. Heta nîvê şina nû bimînit nava xêr û xweşiyê de.